500, 500 Yine heger em giştî tûpî ser hev bikin 1000 dor dertêne. Her Efrîniyek li benda vegera cih û warê xwe ye. Li benda vegera ser axa xwe ye. Li benda vegerekî birûmet in. Omer Çîçek yek ji Efrîniyên ku xwedî mal û milk bû. Darên zeytûnê, fêkî û him jî erdên wî niha di destê çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê de ne û nikare vegere mala xwe. Temaşevanên hêja niha jî em li mala wî ne. Em ê bi hev re li peyam, helwest û daxwazên wî guhdar bikin. Ber niha meselen ez tiştekî bibînim mesele ê me. Ji bo ku mal û milkê me em nizanin çi hatî sêrê û destê kî de kî biriyê mal, pez, mez gî hebû. Ew pez hemî bi çolê de hat berdan di mala de ma. Ma tiştê min ê şexsî 114 darê min û zeytûnê heye. Di nav de 15 20 darê fistiqê Helebê heye. Di nav de hejîr heye. Di nav de simaq heye. Ema malbatê min jî wisa bû. Malbatê min jî milkê wan dûra hezar darî ye fewakê û zeytûn û erd ma hewş sê çar hewşê wan hene. Yanî heta na malê malbatê min jî tu kesî me li wir nema û tu em tu agahî me ji ser mal û milkê me tune. Heta carekê agir jî hatibû vî ketin. Kî dixwe, kî nê, kî dî dinê agahî me jê tune ye. Çi dibe agahî me jê tune ye. Ema welakin mal û milk me wana hiştiye. Malê me, malbetê min gî koçber bûn li Şehbayê. Li Şehbayê derbazî Şerqê Firatê bûn, li wê derê jiyan dikin. Em bêrûmet najîn. Ez ji bo ji Efrînê derketim, ji bo ku ez rûmet bijîm. Ji bo ku ez vê zilmê qebîl nakim. Ji bo ku ez vê neheqiyê qebîl nekim. Eger ez hir û herim, na meselen zarokek min jî di wir de şehîd bû. Ji bo axa Efrînê, ji bo Efrînê bi hezaran ciwanên Kurd ê ku niv destpêka emrê xwe jiyana xwe ji dest dan di ser vê axê. Hemî kevirê me şewitandin, darê me şewitandin, tirbê me şewitandin, tiştek nehiştin. Xezaya Efrînê binpê kirin, ne asarek hiştin, hemî tişt xira kirin. Vegera me Efrînê heta ku aramî çê nebe ji lijnakî navnetewî biryarek nedê standin ku nebêjin dibin eger kesek jî wir bimîne em nikarin herin Efrînê. Bi rastî em nikarin yani kerameta me me biha ye, şerefa me me biha ye, axa me jî bihatirî gitiştiye û azadî jî ji gî bihatir e. Eger em herin.